Dem baş, temaşevan û hezkirinên Rojava TV. Careke din, xelekeke din ji bernameya Bersiva Rast em pêşberî we ne. Xeleka me nî vê hefteyê taxa Hêlêlê ya bajarê Qamişloyê. Me pirs û xela ji wan hazir kirine, ka me bi hev re nav kolan bigerin û pirsê xwe pêşkêş bikin û bersiva rast bigirin û him em ê xelatê xwe jî belav bikin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Xalo qot bi ser çawa yî? Ehmed dê bavê te sax rebî li sala çavê. Wê sax bi ser çavakan te nas bi navê te bi xêr? Ez Ebdulbasitê mala Birko me. Ez sax xwediyê mihela Dulava me û ez zû di vî karî dikim. Berê ser çava te got zû di vî karî dike. Çend sal di vî karî hanê de yî? Dê hema biçûk bûn kar dikim heta anka. Ew ev karaya te ji xwe ji kê girtî ev karê anê? Dê ji bavê min, min ji bavê xwe girt ev karê an. Kar nebû ji xeynî vî karî. Me ev kar girt û ev kar ma. Berê te ev karaya te ji xwe çawa dîtî? Dika hekî qala karê xwe bike. Karê min pir zehmet e û te'b e û elhemdulillah meîşeta me jî baş e. Xweda yanî ne gelkî em zorê xwe diqedînin. Ê ji xeynî vî karî tirsê min nemayê hew. Ev mesele ye. Belê, saeta aw xweş bi quwet bi şwere. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Tê pirsekê bikişîne, te rast da mê xelatê bide. Tê hazir e? Înşallah. Înşallah. Ev pirsê me tê kê bikişîne? Ka. Pirsa te mamik derketiye. Hizore. Mamik e. Ez ê ji ser bêjim tê nas ku lav çi ye. Me nas kirine, me nas nekir jî em çawa bikin. Ew ê ca gor tu zanebûna xwe yî. Ka berê min ser pirsî tu hizora çawa ne? Wala kam min biceribîne nizanim wala. Hinek hinek yanî. Bila a vê hefteyê me çi hez dikî dibêjî tiştekeyî mirov bi hewce ye lê gava gotê mirov jê direve ew çi ye? Mirov hewce ye. Te ji min fêm kir ne? Tiştekeyî. Tiştekeyî mirov bi hewce ye carê û mirov carê ne bi hewce ye. Na mirov li hewce ye bes got gava gotê mirov jê direve ew çi ye? Roke. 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 Pirsa te ev derket. Bersiva te nî dawî çi ye? Ê wellahî ji ê me ez vê sivîsî zanim ho. Ê tu dibêjî çi? Ê wexta carê rok derdikeve merov hacet e û carê wexta derê jî de merov carê ne bi hacet e. Yani bersiva te nî dawî? Ev e. Ev e em û hezê xwe. Wa me Ya tu bi zanebûna xwe yî. Ya bi zanebûna xwe ne hew. Yani ez hezûra ne gelkî bi rastî ha. Min e bi rastî me gelek pirs hazir kiribûn te bi destê xwe kişand û ev ev derket. Yalla adî ye. Ê tu dê çi? Pirsa te yî dawî? Ew pirsa min dawî ew e. Ê wela bibûrî. Em keyfxweş bûn dîtina te. Ehla ser ser çavê min ya. Ka gotina te nî dawî çi yî? Tu dawî de çi dixwazî bêjî? Xwedê saxiya we û çawa bi Rebbî xwe em kêfxweş bi dîtina we jî û bernamcê we jî bi ser çava. Ehla wesahla. Ê saeta we jî xweş bi xwe dibişte jî. Saet xweş. Çav Rebbî çavê min ya. Yabo xwe bişter çawa ye? Hele ser çava gelkî bi xêrê hele selamat ale û salan. Wey sax bî yabo sax bî. Yabo ka em te nas bikin navê te bi xêr? Ez Ebdirizaq im layê Hecî Çolo me ji hermê Hesen im li mintîqa Girbawî. Em eslê Mem Seyîd im ji mala Bûbên im. Me ser çava yabo. Yabo em bêjin tu çi kar û xebatî li bajarê Qamişlo dikir? Xwedê ez tişkî nakim. Na wela. Bîra me heye û bîr jî me sekinandî, mazot jî buha ye û me sekinandî. Êka yanî jiyan zehmet e. Û kam mesela em bêjin û çawa hûn mesela jiyana xwe derbas dikin, jiyana we çawa derbas dibe? Jiyana me, zarokê me li Kurdistanê ne, carê ji min pere nadişînin, hinek li Elmanya ne, zarokê birê min ca nadişînin. Lawkê min jî nexweş li erdê ye wela. Ev du sal hîna li erdê ye. Min bir Şamê, min bir Kurdistanê, hîn li erdê ye. Silametî bi ji bo wî û ji xwe ji bo zarokên birê te wan jî quwet bi ji wan û saeta wan jî xweş bi. Ya bo kam bêjin lo tiştekî golo xweş Qamişlo di wilo ya tişin go bîranî hinek gopter derbas bû dika ji me re bêjin bîn ser ziman. Xwedê Qamişlo berê xweş bû. Berê wextêk zemanê me de Qamişlo xweş bû. Yanî tiştek li me kêm tune bû. Ê ana jî elhemdullah elhemdullah ana jî baş e. Yanî me kêm kiriye ama ev beledê di em em di ana cîkê cihê me xweş e. Beledê di welleh têr nan naxwin. A lê Reqayê dêrê pev dikevin ji birçîna ser zibalan. Elhemdullah ê me mebsût in elhemdullah. Saya Xwedê û şebaba min ne xema me yê. Erê welleh. Ya bo bîranînek gopter derbas bû çe kîlo xweş kaş mer bîn li ser ziman. Wilo jiyana te digo derbas bûbe. Xwedê jiyana min gelkî xweş bû bes are nexweş. Kaş bes çekî bêje. Tiştekî xweş gopter derbas bûbe. Ma ya xî ka dê çi bêjim ji we re lo ma tiştêk hatine filan me hatine serê em nikarin televîzyonê ji we re bêjin. De got çi berê em dest pirsa xwe bikin. Got berê em dest pirsa xwe bikin tê tê çikî bêje. Ma zê çi bêjim ama hûn sax bin ama zê çi be ez nikarim bêjim tiştêk çê bibim. Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Sax be, xwedê sax be, rehmet li dê û bavê we. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Em nav kolana digerin, em bajara digerin, em pirsê xwe pêşkêş dikin ji xwe ku Bersifa Rast da em xelatê din wan. Welleh berê jî hatine muqabele mir kirin û hatin li ser erd jî muqabele mir kirin. Muqabela me heye. Baş e, camêr in. Baş ev pirsê han û ji xelkê dikin û baş. Temam em ê pirsê xwe dexînin me ev pirs me gelek hazir kirin ev heftiya hanê. Ama yekê wilo xweşik bid min ne wek awî nagin derkevin cayî. Te got çawa? Bêaqil bûm lê ji war bigota lê negot. Lê bay ev e. Tê kê bikişînim? Avê nabikişînim. Ka. Gotinên pêşiya derketiye. Gotinên pêşiya zan çi ye? Gotinê pêşiya? Yani çi yên bav û kala çi berê ne? Cava me çek hazir kiriye, vê hefteyê me cimlak hazir kiriye. Ez ê ji te destpêka wê bêjim tê berdewamiya wê bêjim. Ka bêj bê çawa ye? Min e dibêje bav pişt e. Dibêje bav pişt e. Berdewamiya yê çi ye? Ma esil bav bavê mero tune be mero nêjay du weraqa ewelen. Erê rast. Û û bira di bi wextê dibe ax bira bira jî pişta mero yî û bav ji xwe bav ew li ser hemû kesî re yî. Erê. Erê bes gotina me yê pêşa dibêje bav pişt e tekmîla wê heye. Têşmer berdewamiya wê yanî tekmîla yê tê bêje çi ye? Gotinê ên bav û kalan ê berê ne. Dibêje bav pişt e. Ma ji vê pê bavê wê çi bike ji me re? Ê na tişkî din heye. Ê wela çi? Berdewamiya wê heye yanî tekmîla wê heye. Wellahî ez ez wilo min ev çîk nekiribû. Herê bav berê me gotî bav hemû tişt e. Pişt. Çi ye xalo dibê çi? Pişt û dê hemû tişt e. Dê hemû tişt e. Ê ka tu dibê çi ye? Ez dibê bav pişt û dê hemû tişt e. Ma îca ka ev jî ji xwe hezil tê. Na na yanî nû te dî gotina me yê pêşa dibêje bav pişt e berdewamiya tekmîlayê çi ye? Tu dibê çi ye? Welleh ez nizanim. Demê got. Ê û dê pişt e. Dibê bav û dê a dini gişê yanî. Adir çi ye? Ma adir çi ye? Dê dê hemû tişt in. Wala vay xalê min got. Lê wala her bijî ji te re. Sağ ol. Ew jî dibêje bav pişt e lê lê dibê lê dayik her tişt e. Her tişt e. Belê her bijî ji te re. Sax be. Ê ca ka kî ji we serket? Belê her bijî ji te re. Em ê xelatê te kerem bik ev xelata te ye. Sax be. Sax be, Xwedê Teala emrê te jî dirêj bike, em kêfxweş bîn. Gotina te nî dayî dawî dî tu çi dixwaz bêje? Xwedê hema hûn sax bin û ev belediyê me bi xêr be, me tiştek navê. Wê sax be. Ka ji bo ciwana tu çi dixwaz, tu çi nesîhê li wan dikî? Ciwana, ciwana ez heta ji wan bê bera pişta hevala bernedin. Ev yek xortê ciwan, keçik be, jin be, çi be, divê hayê me ji me hebû û em jî em jî li pişt wan in, em teqsîr nakin. Heta ji me mê bê bikin. Em ê rajin eyn tivinga xwe û em ê dakevin merekê. Gava ku ciwan neyê jî em îxtiyar miyarin. Walla her bijî şiwar, her bijî şiwar. Em jî bi saya we ne. Walla em bi saya we şebaba ne û em bi saya îxtiyaran ê û divê hem hemû tişt. Nebê ew walla evaya xort bera her û evaya îxtiyar bera mîn na. Wek ev seferberlik. Ya me giş herin ya me bistîn heqê xwe. Xwe gotinek erebî jî heye dibêlî malo gibîş. Mal nehewcî em dev ji welatê xwe naqerin em a nan û axê xwe ew giya yanê me bixwin dev ji welat naqerin û em giş jî herin em dev ji welat naqerin. Wela ez keyfxweş bûm dîtina te û her bijî ji te re saeta we xweş be. Em çûn xatirê we. Izna te. Saet xweş. Xalo xwed bi ser çawa ye? Sax bi rehmet dê û bavê te Xwedê ji we razî be. Sax bi ser çava. Ka ew e şêm te nas bike. Navê te bi xêr? Navê me Ebdulsemed Mihemed Hisên e. Berê ser çava xalo ji me bê ji kû de kê yî? Ez ji gundê Xecokê me ana li Hilêliyê sekinî me. Tu Hilêliyê tu jiyan dikî. Ev çend sal te tu li Hilêliyê yî? Xwedê ev 20 sal çê wî. Ha 20 sal tu li Hilêliyê tu jiyan dikî. Ka tu kaş me hebkî behsa Hilêliyê bikî xelkê wê çawa ne? Çûn û hatina we, cîranê we. Gelkî xweş e, baş e, beled e. Ji xwe hemû tişt mitewefir e. Hilêliyê xweş e, him gund e û him beled e. Şaba wê gelkî baş e. Gelkî ana tu li nîvê beled bidim em narin. Bêdekê xweştir ji nîvê beled. Welê lê we bêtir ecwa dijor da. Erê bi Xwedê. Erê wela. Belê. Belê quwet bi şwere. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Ku em ê pirsa xwe ji te bikin te rast da em ê xelatê bidin te. Wey ser çavê min hatin sax bi Xwedê ji we razî be. Wey sax be sax be. Ev kerem. Ema zêra ji bîna. Ez û hezê xwe. Berê wela. Pirsa te mamik de ket. Zor e. Bêj. Berê aneka meşekî pirsî nizanîbû. Kamê xwe Ew jî te kişand. Te tu tu zora çawa dî? Baş, hinkî. Berê. Dibêjî tişek heye ku mirov bi hewce ye lê gava tê mirov jê direve. Ew çi ye? Ew baran e. Wextê tê mirov hewcî wê ye, lazim e gelkî zirûrî ye. Wextê tê em bazin xwe dixin bin tûtiya de, em xwe vedişêrin, em dirin bazin hundir ji bo em şil nebin. Qey teşkîlo te bihîstibû? Na. Ê tu çawa te nas kir baba? Ya ma xwe gelkî gelkî sehl e vaya. Erê wela. Çêlo ser te derbaz bin. Derbaz dibin ez dibînim ez wilo kêfa min ji bar tiştar tê. Çîrok bin, hezore bin kêfa min ji bar tê. Yallah her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket xelat me re bihêj ku ew jî baran e. Xwedê ji we razî be rehmet dê bavê we. Em ê xelata te bidin te. Kerem bik ev xelata te ye. Gelek spas ji we re. Sax bi ka em gotina te nî dawî çi ye tu çi dixwazî ji me re bêje. Gelek gelek spas ji we re Xwedê ji we razî be û ez ê çi bêjim rehmet dê û bavê we. Ka em bêjin ji bo ji bo ev tiştê ku ku ser herêmê me tê ser bajarê me tê. Ev êrîşê ku ser me tê. Ê ku timî ku kurda hedef digirin tu ji bo vana tu çi dixwaz bêjin? Em tim û dayîm em ê çi bêjin? Em tim û dayîm em mecbûr in em jî li ber xwe bidin. Em mecbûr in em wek dibêje em ber xwe bidin pişta hevalê xwe bigirin em vî tiştî dibêjin. Belê saeta we xweş be em kêfxweş bûn ji tate. Saet xweş. Ser çavan sax. Sax ser çavan. Alo Qutbiş ser çawa yî? Sax be rehmet dê bavê te. Wê tu sax be abo kam te nas ku navê te bi xêr? Navê min Ebdulxenî Rişûanî. Berê ser çava. Xalo tu ka ji me re bêj tu ji ku de kê yî? Ez ji xwe dûr vekim. Ha tu ji xwe dûr ve ku va îro tu li Hilêliyê yî. Tu hatiye Hilêliyê tu çi bike? Ez şînkayî difiroşim li Hilêliyê. Karê te yanî tu şînkayî wan difiroşî. Ev ev çend sal tu vî karê anî dike? Zû de. Nayê bîra me ji kengê de em zarok bûn heta niha. Ê ka tu ka ji me re behsa karê xwe bike. Te ew şînkayî tu ji ku de kê tîni? Meselen tu tîni Hilêliyê te yê tu difiroşî ya tu tax tax digeri? Her ku te ji me behsa karê xwe kiriba. Na gelk derbê çikê li Hilêliyê min. Yanî heme nas in û heme marûf in. Ew elimîn min û ez jî elimîn wan e û em ser çikê hev vebûne. Ew şinkayan tu ji ku de ketîne? Yani hûn ji cem xwe mal datîn ya tu ji cîna dikir û tu tînî difiroşî tu ji ku de ketîne? Na, derbna jî em ji bexça tînin te fêm kir û wextê dibe karê te em ji soqilhal tînin. Belê. Belê saeta te xweş bi quwet bi ji te re. Em jî televîzyona Rojava ne. Ji xwe îro em hatine taxa Hilêliyê. Pirs û xelat me re ne. Em pirsê xwe pêşkêş dikin û em xelatê xwe jî em bela dikin. Em ê pirsên xwe bikişînin tê destê xwe yekê bikişîne. Ji xwe tu bi zanebûna xwe ne. Te pê de xist em ê bidin te. Te pê de nexist. Tu zan yekê bikişîn. Berê ka. Berê pirsa te dibêjî Tirkiyê di kijan salê de Yekemîn car êrîşî Çayê Qereçoxê kir. Ev ketî sala siya ji bin. Ez am îhtîmalat min re ne. Tu xwe ji te îhtîmalata ji bêjim e. Dibêje dibêje 25 Nîsanê 2016 25 Nîsanê 2017 19 Adarê 2020. Di wek niha de bû. Wek doh bû. Pirsa te dibêjî Tirkiye kîjan salê de yekemîn car êrîşî Çiyayê Qereçoxê kiriye? Me îhtîmalat jî dan te dibêje dibêje 25 Nîsanê 2016 deqa na bi seşte îhtîmalata bêje 25 Nîsanê 2016 ya 25 Nîsanê 2017 ya 19 Adarê 2020. 2020 2020 bû. Te pirsa xwe xweş te nas kir ne? Yanî tu dibêjin û 19 Azarê 2020. Na 25 wek wek duh bû. Ê erê van îhtîmala dan te. Ca tu dibêjî kîjan e? Ev kîjan me çikê de nin niha? Nîsan. 25 Nîsanê bû. Ê va di do cemen dibêjî 25 Nîsanê 2017 ya 25 Nîsanê 2016 kîjan ji wan e? 2017. Tu dibêjî yekemîn car êrîşî Çayê Qereçoxê kir 25 Nîsanê 2017 tu lo dibêjî. Tamam. Yanî bersiva te nî dawî ev e? A dawî ye. Wala her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket. Ji xwe jî 2025 Nîsanê 2017 wê çaxê êrîşî Çayê Qereçoxê. Ez gelkî tarîxa nizanim bes wek niha 25 vê mehê de êrîş kirêne. Belê ka tu ji bo vê yekê tu çi dixwazî bêje? Em çi dibêjin? Xwedê ji wan re neyê li we. Belê tu bi ser ket em ê xelata te bidin te. Kerem bik ev jî ev jî xelata te yê. Gotina te nî dawî çi ye? Silavê min ji we re heye. Belê saet xweş em jî keyfxweş bûn te. Saet xweş ser çavan. Ya bo xwe bi ser çawa ye? Rehma Xwedê lê bavê te sax bê, Xwedê ji te razî bê. Wê sax bi ser çava navê te bi xêr? Navê min Seed Newaf Elî. Wê ser çava û tu ji xelkê Hilêliyê yî? Ez ji xelkê Hilêliyê me û me yê kevnê Hilêliyê nin û ev hara me giş a kevn e. Em giş ê me yê kevn in yanî kesî nîgro kirêçî kêm di vir de hene. Hûn kevnare li taxa Hilêliyê ne. Tamam. Kevnare di Hilêliyê de nin û Xwedê sêr bê cîranê me yê gelek jî giş yanî ê gelkî ê nihê nê ev 20 salî çêbûyî di vir de. Giş ê kevn in. Belê kaş me xweşbûna Hilêliyê kû de kiriye? Gelek dibêjin Hilêliyê taxa gelekî xweş e ji bajarê Qamşo. Xweşbûna wê, xelkê wê çawa dan û ser nawe. Ka ji me hevkî behsa wê bike. Xwedê Hilêliyê ji aliyê. Alîkariya hevdû de ji hevdû re gelkî baş in. Xwedêrek ezak bi giş bi hevdû radibin. Qismê hilêliya kevn kamil wilo yî. Tiştek ji hin kar lazim bî yanî ji hevdû teqsîr nakin. Yanî heta ev koçberê me ku ana hatine medresa de divê bi Xwedê û vê mentiqê ana ku xanî hevana me xwe tê dikerê kirbana me tê de ma û vê mentiqê xweş nabînin. Ev jî şwere. Berê em dest pirsa xwe bikin, em derbasî mijara xwe bin, em ji me bêj tu çi karî vê dikê dikê? Karê xebatê te çi ye? Xwedê kar û xebatê me ev wîsal çend sal ji xwe re ev dikan vekirî û em ji xwe re tê direziqin û li gor me ye yanî. Belê. Quwet bi ji te re saeta we xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamceyê me Bersifa Rast e. Îro em bûne mêvanê taxa we, taxa Hilêlî. Pirs û xelat me re ne ji xwe em digerin, em kolan digerin. Belê em ê pirsên xwe derxînin. Têkê bikişîne. Vay. Tê têkê bikişîne, yekê ji vana bikişîn. Belê kav bû. Belê pirsa te dibêje strana Hewlêr. Dibêje ji aliyê kîjan hunermendê Kurd ve hatî gotin. Ew strana awa dibê Hewlêr olîka dayika. Ez bêqey a hevalê Serhedê. Gumana me hevalê Serhedê bêjî. A destpêkê wî gotî. Erê îhtîmalat min re ne. Te ew xwe stran te nas kirine? Min e dibêje Nemir Hozan Serhed ya Hozan Diyar ya Hozan Şemdîn. Hozan Serhed. A Hozan Serhed. Tu dibêje strana Hewlêr? Hewlêr. Ne ew guru dibêje. A Hozan Serhedê. Tu jê bawer i? Jê bawer im. Tu zani bisirê? Xwedê na. Tu zani te got belkî zani bisirê. Na bes wilo stran baş e. Belê wala her bijî te ji xwe ew jî a Nemir Hozan Serhed e. Xelatek me re bihî. Min xelata te jî bi te. Kerim ev jî xelata te ye. Ya bo gotina te nî dawî çi ye? Tu dawî de çi dixwaz bêje? Ji xwe em dixwazin çima hebkî behsa ji evê go go evê go êrîşî bajarê me dikin û herêmê me dikin ji bo van ji çi dixwaz bêje? Xwedê em ê ji war bê Xwedê ji war nehêlê. Ev ji me tê ma ji wê dî wilo ji me nayê û Xwedê çi tê jî em cihaz in jê re jî. Xwedê em heya nuqta xwîna me heb jî em ji vir bernadin. Û ê ê tadê li me bike Xwedê ji war nehêlê. Belê saet xweş. Û her bijî ji we re em kêfxweş bûn dîtina te ji xwe wayî tu jî xelat me re bihî û her bijî ji we re em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Vê temaşevayê me ji xwe vê ke jî me zarokên pir xweşik dîtin dixwestin ji me re bistrên vana me berê xwe bidin wan. Ka weşî navê xwe ji min bêje dua tu ji me re strankê bêje. Navê te çi ye? Navê min Bahoz e. Ka tê çi stranê dixwaz ji me re bêje? A Kurdistaniyan eman. Ê yala de bêj. Em Kurdistaniyan eman, em Kurd li ser ya xwe man, ji bo Kurdistana rengîn em tev jê re bi qurban. Kurdistaniyan eman, em Kurd li ser ya xwe man, ji bo Kurdistana rengîn em tev jê re bi qurban. Em natirsin ji top û ber, em sînga xwe didin ber. Roja ku em dikin şer, weke em dikin dîlan. Em natirsin ji top û ber, em sînga xwe didin ber. Roja ku em dikin şer, weke em dikin dîlan. Lo kurdo bik xebat, eyn îro roja me hat. Em posek erdê welat, em nadin malê cîhan. Lo kurdo bik xebat eyn îro roja me hat em posek erdê welat em nadin malê cîhan Kurdistan ya neman em kurd li ser ya xwe man ji bo Kurdistana rengîn em tev jê re bi qurban Kurdistan ya neman em kurd li ser ya xwe man bo Kurdistana rengîn em tev jê re bi qurban. Wala her bijî ji te re, her bijî ji te re. Tu çi kulekê di elmî basana lo xweş bêje? Wala hingê min telefona dina rêz elmî. Çi kengî di tu distrê? Şixulê ev salkê. De maşallah maşallah her bijî ji te re. Dengê te pir xweş. Ka tu kaş me stranek din bêje. Ê ka stranek din bêje. Ax çima çima Tel min nerî kezî zer rih bi min bin ema. Te dil bir û neveger ma wilo lê dînê Tu dil direvînê ma wilo lê dînê Tu dil dixapînê wer min bibînê Dîsa here birev wer min bibînê. Dîsa here birev soza evînê Raskî heye şîrînê ev şerme ezînê Tu napirse levînê ma wilo lê dînê Tu min direvînê ma wilo lê dînê Tu min dixapînê wer min bibînê Dîsa here birev wer min bibînê Dîsa here birev. Wala her bijî ji te re maşallah maşallah. Berê ka em ê xelatekê jî bidênê? Em ê xelatekî bide Kerem kişta ev xelata te yê destê te sax bi dengê te pir xweş bû. Dawî tu tu kaş me stranek din bêje bi rastî dengê te pir xweş yanî. Serçava. Ah kaş mer bêje. A strana wa Seîdî Yûsif te dixwest tu bêje. Kaş mer bêje. Min dilek girt û bavo min dilek berda Dilê min bûye kaniya kul û derda Min dilek girt û bavo min dilek berda Dilê min bûye kaniya kul û derda Te soz dida min, te ez xapandim, te ez xapandim Du sal bû cara çenda, sal bû cara çenda Bes e, bes e, ax bes e heyran dev ji min berde Bes e, bes e, ax bes e keçê dev ji min berde Te soz her dida, ax bi soz û peyman Ax ji derdê te lê secarî eman Te soz her dida ax bi soz û peyman Ax ji derdê te lê secarî eman Te digo îro sibek yan serê salê Va xelk zewicîn dîsa ez û tu man Dîsa ez û tu man Bes e Bes e ax bes e keçê dev ji min berde. Her bijî ji te re saet xweş be saet xweş be em çûn çek şa lazim e? Bila xatirê we saeta we xweş be. Berê temaşevanê me, bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin, me bersifa xwe nîraz girt û hime xelatê xwe jî bela kirin. Me re bin heta heftîk din û mîn bi xêr û xweşiyê din.